المصادقة على أعضاء المجلس التنفيذي. Duh sibehê Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser civîna xwe ya 91an bi beşdariya Desteya Serokatiya Encûmena Giştî, nûnerên encûmenên zagonsaz ên her heft rêveberî û encûmenên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li avahiya Rêveberiya Xweser li dar xist. Di civînê de temamê bend û madeyên Hevpeymana Civakî ya nû ketin dengdanê. Piştî ku bend ketin dengdanê, Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser Hevpeymana Civakî ya nû erê kir. Helbet fayde wê li her deverên ku îdara zetî yanî cihê Rêveberiya Xweser hatiye avakirin, her civakek wê faydê jê bibîne. Ji ber ku eqdekî giştî ye yanî hemî heq û mafên însanan diparêze di hundir de ku piştgirî û demekî gelekî hêja dide miletê ku di hundir di hundir ciyên rêveberiya xweser ku tê jiyan kirin. Helbet bandora xwe jî wê ser tevahî manatiqên deverên dîtir jî ku di hundir Sûriyê de jî tê kirin. Ku niha yekemîn em bêjin em li manatiqê yan jî kantonê gelê Efrînê ku li Şehba xwe bi cih kirine û gelê Şehba bi hev dire. Helbet wek ku hûn dizanin şerekî girîng hatibû çêkirin û milet jî ji mala xwe û ji ser axa xwe hatibû koçberkirin. Ku hev eqde ku hatî çêkirin jî helbet di eqdê xwe de hin Ku însan ku xwe biparêze, yekemîn heqê ku însan xwe were parastin, civak xwe biparêze wek dîfa meşrû. Rêveberiya Xweser dê êdî karê xwe li gorî hevpeymana nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê birêve bibe. Dîtin pêwîstiya îqlîmê Bakur û Rojhilatê Sûrî bi hevpeymanek nû heye ku karibe hemû kesî li îqlîmê Bakur û Rojhilatê Sûrî hemêz bike û her kes jî xwedî maf e. Em tev dizanin wek herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî ewqas pêkhatê tê hene, em bêjin eseniyat tê hene, eqeliyat tê hene. Ji bona kê di vê Peymana nû de ku her kes mafê wî ne were tesbîtkirin li gor hevpeymana civakî û li ser wê esasê ku îro mafê wî tê tesbîtkirin ku ew jî karibe bi rola xwe û erkê xwe di hundirê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî de ku ew jî cê xwe bigire. Cara yekem Rêveberiya Xweser di sala 2014 de ji bo her sê kantonên Cizîr, Kobanê û Efrînê hevpeymana civakî nivîsandibû. Peymana civakî ya ku ji gelek madeyan pêk tê dê bibe bingeha xebatên Rêveberiya Xweser.